بله ریشین دیجی آلی کردستانی ج آلی siyasetmedarın nijat perest in Türkiye ve karvedanın ve cigri seroke güçlü partiya valat Paris in Kurdistan'ı ji stüdyo me Diyarbakır keke Cano Ahmedi meyvani mine keke Cano hinji em dibin bayi germahiya Nevruz edenen jber ve ki despekide Nevruzat piroz bikim keke Cano u ve ki bipirsim efçitırsa لجم وان سیاستمدارین ترکیه پیدا بوده که وسا به نرخی ایریشی علیا کردستان edek. اجی دستپک دا نوروز و همو کردستانم پیروز دکم براسی پرسا و پرسی دجی دایه دولت ترکیه دما دامزران را خو حتی ایرو لامبر ملت کرد دجبری هاتی آواکرین و کمنته و ملت کرد تنه حساب بکه جبوشی او هشمندیا نجات پرستی دا آسا هری بلنده امزانن آل رمزا و سمبولا ملتانه آل ملت کی تعریف که آل دستلاتاریا ملت کی de nişanlı de آل coğrafya ki برسیوا coğrafya ki اینجا her millet, her devlet nafaz ve lehemberi ala xu sembolê xu berêzî çêbibin divê lehemberê alu sembolên millet edin şi bertekên bi vî away bêedebî nekin. Lê em dinêrin piranî ev Partiya Nijatperest û Kemalîstê Tirkiye û çepkirê wan bi rasî bawekî tundî lehemberê ala Kurdistanê berteka nişandın. Be milyon dolara her sal ticaret eki başvuru Kürdistan'a tekirin o devleta Türkiye jüve dere feyde ki dibine. Le dişin lüve dere ben ala Kürdistan'a da rudinen lüve dere çaha serok ve an serok veziri Kürdistan'a tel İstanbul'a yaşlı Ankara ala Kürdistan'a heye o ne tenej bu Kürdanine hemu millet edin şi yani al debe dehemu demanda rezle begirtin. Eğer aleki millet rezle negri ev millet şey lehemberete ve dijberiye ki tundi nişamde. Jibovi millete me Kürdistan'e brasi be hemu aliyan hemu siyasi partiyan lehemberevan partiyen destlatar o nijatperest berteke xunişandan şermezar kirin em şiiro de şermezar kirin Leyemzanın ev sistema perverda Türkiye lisser dijminatiya millet edin o tünekirine van hati avakirin sebebi berreziya lehemberi ala Kürdistan'e tekirin şi ev buxuye devleta Türkiye rayadarın hükümeti eğer jiddil bin debe derhaq van kesan da doz vekin brasi çünkü ev nefret dveje tavambariya nefret ya suje nefret ya lehembere millet ekidin millet xu mobilize dikin evya sibe kare de kolan anda be sebebi pevçunu o bu yerin tundi jubovişi dve devleta Türkiye lehembere van kesan doz veke brasi despekla seroke iyi parti o şaradariya Ankara Mansur Yavaş o kesin de sosyal medyada yani resmi şehit şahsiyetini makete ve nevi anji henik sembolün kurda brasi daldıkının o kurdan tarihi dikin hukuka ki dijminatiye derdik ortaya ev hukuka dijminatiye bukhura ev pevçunu ne razibune mazım beni yani de Kürt veya باوکی بر دولت ترکیه به نشان بدن. که جانو بله. که جانو ها ev aliyen کو ایریش کرنه. yani دراستی ده yani بنمای کوای سیاسی برفرح لترکیه منصور یواش کو وکی دیروک بخو انسان کی فاشیست بوده. ج پارتیه کی فاشیست ساتیه. بوده سروکی شارداریه Ankara Yani CHP bu xoji bertek nişanda yani Özgür Özel üzri xwaxwaz
Li yani mesela CHP jî vêyekê nizane ku tu êrişî nirxên Kurdan bike, tu êrişî sembola Kurdan, alaya Kurdistanê bike, ne mümkün e tu bibê şaredarê Enqere. Yani dvê derbarê de ger dîtina te bigirim. Yani Kurd navendeke siyasî, sivîl demokratîk gelek mezinin li Tirkiye, tu êrişî Kurdan bike çi fêda te heye? Yani wekî aliyekî siyasî mezin. Ez behsa İYİ Partî û Zafer Partîsî, ev partiyên nijadperest marjinal nakim. Lê partiyekî wekî CHP. Kerem kekekê. Yani ve konuşu zanın CHP partiyeki demokrat, partiyeki sosyal demokrat yine birası partiyeki nijadperest dema avakirina Türkiye'de yek parti bu deslatlar bu sertüne bu ne siyaset meşan. İro de nav CHP'de cidigirin beşeki ÇP Türkane beşek demokrat hene dosya kurda hene le beşek jeşi nijadperestin Türk'ün birası Mansur Yavaş'ı bahse xu MHP'liye yani de hevditinin ve daviye da le sernavi İYİ Parti'ye şirikati gibi CHP rakirin o bu seroke bu deme seroke Ankara'yı birası zanın yani ev berteke nişandın o berteke kurda ve çi zarar bidewan viya zanın le heviya wan ev pela le Türkiye pela nijadperestî dibêjin em ê wî bikişînin bi wir bawerin lê bi rastî gere em Kurd bi hemû derfetê xwe nîşan bidin ki Kurd ew ka di navbera her du baskên devletê da dibe bive aliyê sêyemin û li hemberî her du baskaşî mesafekî deyne. Eger wê mesafe deyne û li hemberî wan berteka nîşan bide ew ê mecbûr bin wek Özgür Özel çawa lêborîna xwest ew aliyê din şevê lêborînê xwe bixwazin aşê li hemberî Kurdan daha reaksiyonerên xwe kêmtir bikin. Ya ji bo vî şê yani mesele Kurdaya de Nevrozê de çawa hişmendiya netewî li seran serê cîhanê û li perçeyê Kurdistanê derket pêş di hemberê ala Kurdistanê şê ev bêrêzî û nerazîbûna xwe divê Kurd bawekî medenî û sivîl derxin holê nîşan bidin ki ew hişmendiya netewî derkeve ortê dewlet jî û ew aliyên nijadperest jî ew ê li hemberê viya mecbûrin wê şahê gavê nerênî bavêjin. Eğer em bêdeng bibînin em bertekê xwe nîşan nedin ev tê wê watê em ew helwestên ew datînin em dipejirînin. Ji bo wî şî tu partiyekî Kurd tu mafî wî tuneye bêdeng bimîne divê bertekê xwe nîşan bidin û raya giştî raşê eşkera bikin. Baroyên li Kurdistanê karin derbarê van kesan da doz vekin. Lewra li hem milletê Kurd dike hem jî nakokiyên cuda derdixe ortê û li hemberî milletê Kurd dijberiyên ki tundî li aliyê Türka derdikeve ortê sibê di sibê karin êrişî wî milletê Kurd bikin wan dera gelê me li wê derê sisteme divê vê sistemê bawekî bê çareser kirin. Keki cano yani ev mijarata gertî de yani mesela min bu xwe sosyal medyada şopan di sosyal medyada bi taybetî jî gencên me yê Bakurê Kurdistanê em bertekên gelek baş tevaiya sosyal medyayê kiribûn bi alaya Kurdistanê. Yani diyar jî dikin min sosyal medyada hin tweet dîtin hin parvekirinên di eksê de dîtin dibêjin ku ji evê ku ev yekirine ji rastiyê ditirsin û rastiya wê ev e ku Kurdistan heye ala Kurdistanê heye wêneyên wê taybetiyê herêma Kurdistanê belav kiribûn yani wekî ku ev êrişên hemberî nirxên Kurda zêdetir Kurd nêzîkî hev û dû kirine ti çawa dibîne kekê can Ke zaman rast yani ev tiştet ben ev tespitete em şi dibînin sosyal medyada bi rastî ciwanên me û ev warê dijîtalê da pir serkeftîne bertekê xweş nîşandin her bu yerekî her êrişekî di esê xwe da hemberê xwe dijberiyekî din derdixe ortê yani îro ew hişmendiya netewî
seranseri nav Kurda da çava de mesela Kurd o ala Kurdistan'ı o devlete herama Kurdistan'ı de nav Türk'e da işte münakaşa kirin. Her şahsat dedi hem aliye negatifledin erin le jaliye kidin da şey ev dijberi de nav xuda le nav civata Türk'e da şey gengeşiye ki o münakaşa nu derdixin ortaya gelle kes juan şi dibejeki rastsa yani İro devlet Irak'ı o Herema Kurdistan'ı ve saziye ki anayasaya lüvedere ne teve yek boyu via kabul kiriye hemu devletin düney pera teklidatının bal yozhanın devlet edin lüvederine Türk'a lüvedere yani ticaret edikin yani evdina millete Türk'an da işte münakaşa kirin o jali ekiba ev hişmendi bu vanate çedbe yani milleteke alavaneye devleteke vaneye tırsavançıya ve ev hişmendi li Bakure Kurdistan'ı geçme ve ev sibe Kurd daha fazla devlet ebikin. Elbette hem de hemu demanda daha fazla devlet edikin, daha fazla statüye ki netevi dikin. Jibo işi hem tekoşina xo her tem de dominin yani duvi ali da şey ve Türkçe zamın şepkire wan raskire wan şi biya kabul bikin. Eğer kabul nekin ve hatta roja emjhe vakatın ev mücadele ev tekoşina ve devam bikin. Her de rojeki veki îro dekeke cano şaredariya Parisê daxuyani daku lê Parisê li paytexta Fransayê navê pêşmerge dê li kolaneka Parisê û li parkeke Parisê jî bêdanîn spasiyat etkin kuj Diyarbekirê mêvanê me bûye keke Cano Amedî. Sağ ol, geli spas ki mali ava.